Belê temaşevanên hêja her li ser heman babetê ez ê biçim Elmanya li gel pispor di yasayên navdewletî Mûsa Mûsa. Mamoste Mûsa dema te baş bi. Roj baş. Mamoste li gorî nerîna te piştî ku Trump bû serokê Amerîkayê wê çi guhertin di rewşa Sûriyê de çêbibe? Yanî di destpêkê de berjewendiyê Amerîka bi dereca yekê wê li ber çavê wî bin û yan jî çi serokê ku pêşerojê de were li ser Amerîka. Çend hêz hene hem di nava Amerîka de û hem ji dervey Amerîka ew bandora wana wê hebê li ser Trump. Yek jê Encûmena Rihsipiyê Amerîkî ya di diwa CIA ya sisêya hevalbendê Amerîka ya çara hêzin navnetewî wek Yekîtiya Ewropa ya gelekî muhim ew jî heye ku ti cara îlam yanî mîdya behs nekiriya û wê behs nekê jî ew şexsê serok e. Ji bo çi heta roja îro li hemû dewleta dibêjin hikûmeta filan dewletê yan jî wezîr û serokwezîrê filan dewletê, tenê Amerîka tenê de dibêjin îdara Amerîkî. Yanî Hinek selahiyatê mezin û gelekî fereh di destê Serokê Amerîka de hene. Şexsiya wî ne, ew gelekî karê guhartina bike wextê bixwazê ew guhartin çi îcabî bin çi selbî bin. Ev hêzê hinê hene. Îro bû Yekîtiya Ewropa xwest ku rûniştinekê çê bike di pêşerojê de bi Trump re ji bo xatirê ku Ew metirsiya Ewropa jê heyî di nav hevdu de hinekî nerm bikin. Trump wê nikaribe heta bi dereca talî ji dîtina Partiya Cumhurî derkeve, lê belê weke ku me gotî rola şexsiya wî na wê gelekî muhim bê. CIA ew karê gelekî bi zelalî tişta jê re pêşkêş bike yan jî bi xelatî jê re pêş kêş bike. Yanî dewra CIA jî di vê tiştê de gelekî heye. Di baweriya min de Trump qûnageke nû e di hilweşandina Partiya Demokratî de ya ku ku di va hilbijartina de bihatana li ser Amerîka, Rojhilata Navîn û siyaseta Obama û ya Partiya Demokratî ya ku tiştek nekir, gelekî problem bi xwe re anîn. Ev guhartin ya serok di navbêna her du partiya de guhartineke gelekî baş bû. Trump helbet wê hinek guhartina bi xwe re bênê, lê mumkin e ne ew guhartinê gelekî gelekî dijwar bin. Ji ber guhartin di nava Rojhilata Navîn de bi taybet hinekî dest pê kirine. Mumkin e di qonaxa Trump de ew guhertin herin dawiya wê na û hinekî serkeftin hebe ji miletê Rojhilata Navîn re. Baş e mamoste li gorî nerîna te ev guhertinên ku Trump wê bi xwe re bîne navçeyê û ji bo Kurdan wê ev guhertin pozîtîv bin wê çi ji bo Kurdan bê kirin? Yanî ji bo Kurda xala herî giring ew e ku Kurd ne hêzeke li halê xwe ne, bi tena xwe ne û bi tena xwe rolekê di Rojhilata Navîn de dimeşênin. Yanî Kurd girêdayîna siyaseta ku cihê ku Kurd tê de, Sûriye, Tirkiye, Iraq û Îran. Ew siyaseta ku di vê navçê de dimeşê, Kurd bi wê siyasetê ve girêdayîne û wê siyasetê dişopênin û pê re dimeşin li gor bercewendiyê Kurda. Amerîkî heker ji wa re lazim bê di welatekî ji vana de hinekî guhertinê bike, hingî wê li Kurda meyzênê Kurd wê karibin çi rolê bileyzênin. Ji bo wilo em dibînin di vê qonaxa aniha de ku DAIŞ hebû hem di Sûriya de û hem di Iraqê de Amerîkiya gelekî destê Kurda girt û heta roja îro alîkarî dikin. Qonaxa berî niha de Saddam Husên hebû. Amerîkiya dîsa destê Kurda girt ji bo xatirê hilandina Saddam Husên, ji bo ku Kurd jî karibin roleke pozîtîf bimeşênin. Lê ema em siyasetê ji hevdu cuda bikin, Kurd tenê. Bê siyaseta di wê navça Rojhilata Navîn de yan jî ya Kurdistanê de ti arîkarî wê ji Kurda nebê. Arîkariya Kurda wê girêdayî bê li gor zirûfê di vê navça Rojhilata Navîn de heyî. Belê, peyama te kişt gelekî spas. Pispor di yasayê navdewletî Mûsa Mûsa ji Almanya tu li gel me bû gelekî spas li ser şiroveyên te.